Paskê Komeleya Mafên Mirovan îhadê ya Dêrsimê ji bo serbestberdana girtiyên nexweş li navenda bajêr çalakiyek li dar xist. Çalakvanên mafên mirovan jî li ber avahiya Komelê ya li kolana hunerê heta ser sûka bin erdê bi pankarta girtîgeh dikujin meşiyan. Daxwaza serekeya parêzvanên mafên mirovan serbestberdana girtiyên nexweş e. Li gorî amarên îhadê girtiyên nexweş hemû siyasî ne û ji sedî notê wan jî Kurdin. Duê derbarê de serokê îhadê a Dêrsimê Gürbüz Solmaz ji Rûdawê re axivî. Türkiye genelinde Seranseri Türkiye 134,000 kes di girtîgehan de ne. Türkiye ve guheriyê girtîgeheke servekirî. Ji van girtiyan 721 kes nexweşin û ji vana 282 giran nexweşin. Li gorî danê û amarên Wezareta Dadê di hundirê 14 salên dawîn de 2400 girtiyên nexweş li girtîgehan jiyana xwe ji destan e. Armanca me ew e ku bêyî ku girtiyek din bi nexweşiyan jiyana xwe ji dest bide bên berdan.